Birêz Loqman Ehmê, endamê Komîteya Amadekar ya Kongreya Neteweyî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li Qamişloyê gel me ye. Kek Loqman dema baş amadekariyên kongreyê gihiştine kî derê? Dem baş ji bo we. Bi rastî em li bendeyî ew kesê navbeynkar di navêna Partiyên ENKS'ê û her wekî din PYNK'ê û partiyên dîtir de ku bersivekê bidin me ka biraderana wê li kongrê hazir bibin an na. Wekî dîtir daliyê lojîstîk ji ber aneka berî demeke dirêj me kar dikir ji bo ku ev kongir bê lidarxistin. Yanî dû alî de hemû kar ber bi dawî ne. Aneka em li hêviya wê bersiva fermî ne ku ev biraderana tevlî bibin. Dixwazin bi şêwe çi şêwazî tevlî bibin, wê bêne tevlî komîta amadekar bibin yan wê weke dibêje ew komîta amadekar daweyê ji wan re bişîne wê bi çi rengî tevlî bibin. Bi rastî ev wînake li wî alî maye. Ema di aliyê me de weke partiyên PYNK û partiyên ji dervî PYNK her wiha nûnerên civaka sivîl û kesayetên serbixwe yê xwedî bandor di civakê de ewana heta astekê serrast bûye ew karaya. Baş e. Bo sazbûna kongreyê kîjan aliyên navdewletî di proseyê de beşdar in, rola wan çi ye û bo çi niha çavrêyî hatina nûnerê Amerîka dikin? Yanî eger neyê kongre saz nabe? Ana ji bo me ti pirsgirêk di wî alî tune ye. Nûner hazir bin, nûner ne hazir bin. Em dibînin kongirekî kurdî ye ji bo partî û sazî û kesayetên kurdî ye. Lê partiyên ne kese wisa dixwazin ku illa ew hazir bin, avaya bi wa ve girêdayî em jî li gorî daxwaza wan em naxwazin vê meselê boykot bikin. Ji bo wila em dibêjin dema ku hazir bin, madem ku hûn dixwazin bila hazir bin. Ema ji aliyê me de ew ne şertekî giring e, gerek e nûnerê Frensa yan nûnerê Emrîka yan ê Brîtanya lê hazir bin yan koalîsyon bi rengekî ji renga lê hazir bê ji me re ne şert e. Xuyayê biraderên enê kese dixwazin ku ew kes lê hazir bin ê wê çaxê weke hûn jî dibîjin dem bi dem ev kongir dereng dikeve. Yanî berî ana dema wê hatibû wê çaxê gotin nûnerê Frensî ne li vir e. Ana jî dema wê hatî ji bo ku bê lidarxistin dibêjin nûnerê Emrîkî ne li vir e. Yanî sibe dibe nûnerê Emrîkî bê yê Frensî here. Yanî em nabînin Tiştekî rast e ku em lidarxistina kongirê girê bidin bi hebûna nûnerên navnetewî di hundirê kongirê de ya na. Lê em çawa tevî wisa jî em dibêjin em li gor daxwaza biraderên ENKS em vî karê hanê weke ku dixwazin em bibine serî. Baş e. Duhî Kek Neşe Zaza beşdar bûbû digotê hemû pirsgirêk xilas bûne yanî hîç pirsgirêkek nemaye navbera aliyan de. Niha ji kongrê çi tê çavrêkirin? Çi mijar heye ku çareserkirina wê girêdayî bi sazbûna kongrê ye û di kongrê de yê were çareserkirin? Ana sazbûna kongrê em dibînin tiştekî giring e ji ber şert û mercên ku gelê Kurd, nûnerê gelê Kurd di hundirê Rojavayê Kurdistanê de li hevdu rûnên, doza xwe guftûgo bikin, her wiha pêşeroja xwe diyar bikin, her bi rengekî din Binerin ka çi Sûriya pêşerojê dibînin, Sûriya pêşerojê bi çi rengî dibînin û şert û merc ew in yanî cara yekemîn e ku derfet çêdibe Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li hevdu rûnin. Em dibînin ev kongir êdî zehmeke dide doza Kurdî, her wiha bêtir rewatiyê dide nûnertiya partiyên siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û her wiha jî yekbûnekê di mala Yekrêziyê di mala kurdî de ava dike, ew jî dihêle ku yê ku nûnerê kurda bi wan re dan û standinê bikin, ew jî wan wê nûnertiyê cidî bigirin. Yanî gelek coş, gelek heyecan, gelek piştgirî, gelek xurtbûn ji bo. Şara Kurdî jî û her wiha jî ji bo ew şandeya ku wê guftûgo bike li Şamê ji bo ku doza ji bo mafê gelê Kurd tesbît bike di destûra Sûriyeyê nû de wê piştgiriyeke mezin bide wê. Ji bo wê em naxwazin tenê partiyên siyasî li hevdû rûnin û wisa weke ku di rewşeke Çawa yanî rewşeke ne aram di jiyan dikin. Berî ana rewş wisa bûn, partiyên siyasî nûnerê wan tenê li hevdû rûdiniştin ji ber rewş berî 2011 rewşeke yanî di aliyê siyasî de di aliyê ewlehiyê de ne mumkin bû. Ê ana ev îmkanana hene em naxwazin di rewşeke wisa azad û Got em bê kongir îradeya gelê Rojavayê Kurdistanê derxine pêş, em dibînin a rast ew e ku em kongirekî çêbikin. Îdî reşnivîsa ku me li hevdu kiriye yan ku me li ser erê kiriye û partiyên ENKS biradera wan li ser erê kiriye, em dixwazin evaya meşruiyetekê giştî ji gelê me yî Kurd Rojavayê Kurdistanê bistîne û êdî bibe belgeyeke ku heta kesên ku nexwazin bigihên kongir jî mecbûr in wê belgeyê bi dest bigirin dema ku karin danûstandinekê bi terefên siyasî, terefên dewletî bikin ji bo mafê Kurda. Yanî ev di vir de kombûneke, piştgiriyeke, yekbûneke ji bo helwesta gelê Kurd, mafê gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê û di hundirê Sûriyê de û em dibînin derfeteke girik em ji dest xwe bernedin. Kek Luqman hîç alî yan hizbek heye ku naxwaze di kongrê de beşdar be yan di komîteya amadekara wê de beşdar nîne? Heta aneka Komîta Amadekar hemû partiyên Kurdî ku Rojavayê Kurdistanê nûnerê wan tê de hene. Ji bilî hînakê biraderên ENKS bi rastî endamê xwe nûnertiya xwe di hundirê komîtê de nedane diyarkirin. Em li hêviyê ne ku ew jî bêjin di rojên pêş de va nûnerê me jî ev in û ji bo ku em bi hevdû re vî karî bigihînin serî û ti nakokî di demên pêş de dernekevin. Baş e. Dervey vê yekê kek Luqman ji aliyê ewlekariyê ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê lojîstîk ve şert û merc hemû baş in, guncaw in ji bo sazbûna kongreyê? Ana ji bo aliyê ewlehî ez bawer im rewş gelekî baş e, bi taybet dema ku em dibînin şerê komên çete piştgiriya Tirkiyê ew jî sekinînin li ser bendavê, aramiyek di wî alî de jî çêbûye, ev beşeke di aliyê ewlehiyê de. Di aliyê lojîstîk de jî yanî hem cih hem cihê ku qise kes karibe vehewîne ew jî heye ew cihaya jî peyda dibe. Her wiha jî di aliyê lojîstîk mêvanê govên, cihê razanê, cihê tevgera wan, çûn û hatina wan ewana jî amade ne. Ev kar û barê ku wê konferansê, kongirê bi ser bixîne. Her wiha di aliyên ji bo ragihandinê ew jî hemû kar ji bo wan bûyî ku karibin bi hesanî biçin û bên cihê kongirê hem karê xwe yê rojnamevanî bikin. Ev karana tev de amade ne hem şert û mercê wan jî guncaw in. Belê. Kek Luqman derveyî karûbarên kongreyê ji ber ku hûn cenabê we li wê derê dijî ez ê pirsyarekê bikim. Îlham Xan îro nûçeyek wê hebû dibê Demeke êrişên Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê wana sekinîne. Ev ê jî yanî hêviyek vegerandiye cem xelkê. Niha hîç êriş û yan jî êrişekê terorî û ewana bi rêka drona be yan hedefgirtina kesayetiyan û lan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiyê ve heye yan na? De nêzîyekê heftîyekê şerekî wisa tûj û dijwar ne li bereya bendavê derketiye û ne li devê deverên dîtir jî di riya drona re ti karin wisa derneketine pêş heta roja îro. Gelek spas kim kek Luqman. Spas bo birêz Luqman Ehmê endamê Komîteya Amadekar ya Kongreya Neteweyî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku li Qamişloyê gel me bûye. Her bijîn.